وەزارەتا دەرەوە ئەمریکا دەربارەی ئاڵۆزیên شنگالê û کوشtina jineka xwenîşander lê xanesoreya ser bi nahiya Sinûnê ve dihête deng û dibêjît niha berpirsên Washington digel her du aliyan dê danûstandinên berdewam dane bo tenakirina deverê û damezrandina hikûmeteka xwe a lokalî li wê qezayê. Di parawêza beşdarîkirinê dê Kongrekê Rojnamevaniyê Rojane da Mark Toner peyvdarê Wezareta Derve Emerîka dê bersiva pirsyareke da derbarê şer û aloziyên lê şingal û kuştina jinekê û birîndarbûna 15 kesên dî. Dilgiraniya hikûmeta Trumpî servan bûyeran aşkera diket. Mark Toner got jî çendîn danûstandin dê navbera berpirsên hikûmeta Iraqê û Herêma Kurdistanê de hene çunkî ew qezaya hev sinûre digel deverên kontrolkiriyên bin destê Daeş. Lawran serhildana vê rewşê pitiriya aliyên navxweyî nîvdewletî dilgiran kirîne. Tonerê behsê çawaniya îdaredana wê qezayê piştî rizgarkirina wan deveran ji bin destê terûristan kiriye û gotiye em dê hemî bi zavan kêin hikûmeteka lokalî bihête damezrandin û rewşa emnî tenabît û xelek vegerine cihên xwe bo berdewamiya jiyanê. Hejî bîrînanê lê roja sêvê heyvê lê devera xanesoreya ser bi nahiya Sinûnê ya ser bi qeza şingal ve şer dê navbera yekîneyên berxwedana şingalî Yepeja û hêzên pêşmergê Rojava ku bi hêza roj berniya serî da û bi wî egerî jî kuştî û birîndar lê peyda bûn. Vê rewşê karvedanên navxweyî nîvdewletî lê dîvxwe da înan û pitiriya partên siyasî û rêxirawên civaka medenî ev bûyere îda nekirin. Herçende tevaya van karvedanan bê tinê çek bêdeng kirin. Lê rewşa hestiyar wekû xwehêlav daxuyaniyên agirîn dê navbera berpirsên PKK û partî de zêde kirin. û neşiya avê bi vî agirî de bikin. Her bê îniyeta şermizarkirina vî şerî lê roja sêşembiya borî çardeyî vê heyvê û lê heman deverxwenîşandanek bê durîşmê nexêr bo şerê birakujiyê birê veçû. Dîsan dê encam da şer dê navbera beşdarbûyên xwenîşandanê û pêşmergê Rojava da peyda bû. Ev yekê jî bo egerê kuştina jinekê û birîndarbûna 15 kesên dî. Her ekser PKK hêza roj bê teqekirina van kesan tuhmetbar kir û dê beramber da pêşmergê roj înkar kir ku ev karê encam dabît. Wezareta Navxweya Hikûmeta Herêma Kurdistanê jî Parta Kirêkarên Kurdistanê PKK bê egerê vê rewşê tuhmetbar kir. Lê gorî gotina Wezareta Navxwe PKK hêzên hikûmetê stîvzas kirîne. Dê beramber da mîdyayên nêzik PKK hêza roj bê kuştina wan kesan tuhmetbar kir. Derbarê wan kesên beşdarî dê xwenîşandanê da kirîn ji derekê jî Yepeja gotiye ew xelkê şingal bûyne û viyayîne helwîstê xwe li ser dumahîk pêşhatan nîşan bidin. Belê şervanderkî ferman dê leşkerê roj teqekirinê lê welatiyan red diket û dibêjît ev e muamereye li ser me dihête kirin. Hevdem lê gorî gotina Mehma Xelîl deverdarê şingal ew xwenîşandere xelkê Sûriya bûyne û bêreges Ereb bûyne û sinûr bezandîne û xelkê deverê nebûyne.